Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. Ya eyyuhen nasu ittaqu rabbekumullezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâe واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. Selamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İnşallah piştî me vêga di heftiya derza xwe nekird îro inşallah em tse devam dikin tiştin ketine pêşiya me. Belkî tê bîra we derza me ya berî inşallah me ser demokrasî bas kir, demokrasî û îslam çi ye? Hukma wî însanî çi ye ê ku raya xwe bide? Me gote heqê kî ye ê ku hukum bide? Qerarê kî heq in? Serwerî heqê kî ye? Hukumdar heqê kî ye? Me ser ve nakê behs kir. Ê ku va derza hes nekirtibin ber inşallah Wa nakê meyzinin de va derzê dî hemû ka fehm bikin înşallah. Îro mijara derza me ya îro tekfîr e. Tekfîr. Vêga berê em dest pê bikin tekfîr çi ye? Tekfîr mana tekfîrê însan ji qelbê xwe îtiqata xwe bênê ew însanê hemberê wî kafir e. Pê zimanê xwe bêjî wî nakê tu kafir î tamam û emelê xwe li hemberî wî İşte li gora wilo jî bênê. Ev tekfîr e. Yanî hemberî we însanek rabû emelekî şirk kir bû kafir. Hûn jî îtiqad dikin û qelbê xwe de hûn îman dikin ew nakê bûye kafir. Hûn pê zimanê xwe jî vê dibêjin û li hemberî wî muameletê we, emelê we wilo ne. Meyzinin Tekfîr hukumke şerîet e. Mecbûr yek vê mesela mijara tekfîrê baş fehm bike. Çunku yek vê mijara tekfîrê tam fehm neke zehf xeta têne holê. Vêga mesela dîn dînê Allah e. Dîn dînê Allah e. Vêga em vê mijara tekfîrê fehm nekin Xwedê neke belkî em rabin bêjne însankî êgo muşrîk e musliman. Û em li hemberî wî emelê muslimantiyê dikin, halbuki ew însan muşrîk e, xezaba Xwedê serê ye, Allah roja qiyametê ew cehenemê dê wî însanê. Ema em li hemberî wî çunkî em nizan tekfîr bikin, em me vê mesela tekfîrê fehm nekirtiye, em dibêjine belkî musliman e, emelê xwe weke muslimantiyê wî re dikin. Eynî jê karê mese xetekê bike, karê mese însanek musliman e, muwehîd e, Tewhîdê behs dike, însanê dora me hemû dibêjin ew xerab e, ew serê însan e çûyê, îşte ew kafir e, ew wilo wilo dike, hebûk ew muwehîd e. Em jî li hemberî wî sankî ew kafir e, emeleyê xwe wilo jê re tênin. Mêzînin, vê nakê fehm bikin, dîn dînê Allah e. Îslam dînê Allah e. Ne heqê ti kesî ye hineka kîjan însan bê ji dînê îslamê derxê. Yanî vêga hinek hat min tîcaret pê re girt wî jî xaîn derket. Ez nikame bibînim tu kafir î. Yan mesela hinek hat sixêf min girt malê min xwar xem nakê çi bû hineka ji me kuştin ez jî rabûm xwe qeheran min jî gote tu kafir î. Asla heqê me nîne. Em nikarine rabin û însankî ji dînê îslamê derxin. Asla em nikarin. Ew heqê Allah e, dîn ê Allah e. Eynî wilo em nikarine rabin însanek wextê muşrik jî bê wî bixine musliman. Yanî vêga mirovek hebe muşrik bê. Emelê şirk bikin em nikarine wan bêjine ema musliman e, belkî fêhm nake, belkî nizanê, cahil e. Heqê me nîne. Dîn dînê Allah e. Hukum heqê Allah e. Ku dîn ê Allah bê, Allah kîtaba xwe de dibêjê me kî musliman e, kî muşrik e. Allah bêjê kî ew musliman e, em jî dibêjine wî ew musliman e. Allah kitabê de dibêje kîjan însan muşrik e yanî ku hinek rabin vî emelî vê nake vê nake bikin ev muşrik e amenna em teslîm in kî bê diya me bê bavê me bê zarokê me bin em tekfîr dikin em bêjin ew nake bûne muşrik. Çima? İbrahim aleyhisselam bavê wî Azer ma ne muşrik bû. Ma çi gote bavê xwe? Ne gote bavê xwe ez duşminê te me. Çimkî tu duşminê Allahî ez jî duşminê te me. Nuh aleyhisselam kurê wî muşrik bû. Allah dibêje we leyse min ehlek. Ew ne ji aîla te ya. Wî bavê ja. Kî bê emelkî şirk bike Musliman teslîm e. Teslîmî kitaba Xwedê ye. Çi qasî zora wî herê, çi qasî giran wî re werê, nefsa wî re zor ji werê teslîm e û dibêje dijminê Îslamê hûn dijminê min in û kî dostê Allah bê dibêje tu jî dostê min î. Bewla ev mijara tekfîrê zehf muhîm e. Zehf muhîm e gek em vê nakê baş, baş fehm bikin. Meyzêne tekfîr însan dike wextê tiştek yeqîn bê, wextê tiştek saxlem bê. Yani vêga qaîdek heye İslamê de qewaidul fiqhiyye dibêjin yan qewaidul kulliyye heye el yeqînu la yezulu bi şek. Yani tiştek wextê yeqîn bê tiştekî şek werê yani zannî şübhe bê nikarê wê çîkê yeqîn ê sedî sed xera bike. Tamam. Vêga İmam Newewi dibêje Tiştik vêga hebe, yeqîn bê, saxlem bê, yanî 100% bê, hûn zanibin ev wilo ye û tiştik were, yanî zittê wê were, ema zannî bê, şubhelî bê, yanî ne 100% bellî bê, ew wêya yeqîn xera nake, hukma ya yeqîn dewam dike. Çilo mîsalkê dê dibêje vêga hinek rabû çû destnimêj girt. Ew nakê zanê destnimêj girt. Piştî mesela du saet sê saet çûn nema zanê dikevê şubhê de eceba min destnimêja xwe xera kir ya min xera nekir. Nema zanê. Tamam. Ev qaîda fiqih peretê dibêje ew însan tiştê şubhe zan nikarê wê çîka yeqîn rakê. Şubhe çi ye? Nema zanê destmêja wê xera bû yan xera nebû. Eme zanê 100% min destmêj girt. Çi bû? Yeqîn ew destmêj saxlem e, karê destmêja xwe ne hewce destmêja xwe dîsa zan bike, karê mêj bike. Tamam. Çunkî tişkî zannî yek yeqîn nikare xera bike. Alimê me tên bêjina heta ev qaîde ev yeke wilqasî muhîm e dînê İslamê ekseriyet zehf tiştê İslamê ser vê nake bîna kirina. Ser vê qaîdê tamam. Vêga zanibin mirovek Müslüman bê. Mirovek Müslüman bê. Tewhîdê zaten derzê me ê berî me ser vê nakê behs kirtibû. Şertê tewhîdê fehm bike. La ilahe illallah qebûl bike. Tağuta red û inkar bike, tekfîr bike. Xwe dijminê Allah dûr bike, berî bike. Tamam. Va nakê bike. Bê müşrika nebê dost û heval. Ew însan Müslüman e. Emelkî kufr bike, emelkî xete bike, ew zannî ye. Heta em tişkî yeqîn nebîn pê çavê xwe, got em zanim ha ev emelê şirk e, ev 100% şirk e, em nikane bêjne wî nake kafir. E îro hûn dimêzênin alaqa însana, mirova tewhîdê nîne. Yani însan yeqîn müşrik in, zannî Müslüman in. Ew zannî diçine mêş dikin mesela Hecê dikin ev zannî ya. Em yeqînen zan mesela diçin raya xwe dine demokrasiyê dibine kafirê nî. Raya xwe dine demokrasiyê diçine ber tirba mesela alîkarî ji wa tirba dixwazin însanên biriya dixwazin tiştê wilo dînê me de nîne hêne. Tamam. We fehm kir vê nake. Vêga vêga dewletê mesela Suudî bê, Misir bê, Tirkî bê, Almanya bê ku dibê hep sihirbaz dora we hene. Weke çaxê Firavun sihirbaz hebûn wilo çavê însana boyax dikirdin de ew însan heqîqetê fehm nekin hep henek derewa re digotin. Vî çaxê jî însanê wilo hene. Mesela diyanet vêga heye. Diyanet heye, diyanet û hene wir tiştê heqîqetê were behs nakin. Mêj, rojî, şertê mêjê çi ne, çi tê wila were behs dikin. Ama mesela dînê İslamê çi ye, tewhîd çi ye, şirk çi ye, çilo yek dînê İslamê de derdikeve, tiştê wila were behs nakin. Eynî wilo Suudi Arabistan jî, Misir jî ewla ne, El Ezer heye, Suudi Arabistan jî ewla hene. Kitabik heye, belkî hûn vêga vê fehm nakin ama zanibin ev mesela ê wilo însanê weke wilo hezar hene. Kitabik heye tehzîr min fitnetê tekfîr e tamam. Suudi Arabistan vêca alim tên, Albanya çend sala xwendine vêca. Çend sala ilim xwendine diçine mektebê İslamê dixwînin û pere diçine cem wa zalime û zulma wa. Xweş diştexilin. Na mecbûr em peyva diherin, ev rast e tiştê ku dikim. Dibêjin em vêga qebûl bikin. Çünkü dizanin mesela em tên, em tekfîr dikin. Hemû reîsê vêga dewleta, serokê kîjan dewletê bê hemû bûne kafir. Çima? Çünkü ne pê tiştê ku Allah nazîl kirtiye hukum dikin. Ayet me xwend zaten. Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Kî pê tiştê ku Allah nazîl nazîl kirtiye hukum neke ew însan dibe kafir. E em jî dibînin miro hemû reîsê dewleta vêga pê demokrasî hukum dikin. Yanî dînê îslamî derketine. Vêga ev tên, ev Elbanya û tên dibêjine em vêga qebûl bikin. Serokê va dewleta, reîsê va dewleta bûne kafir, em çi qizinc dikin? Heyata me de tiştek degîş nabe. Yekî dî ew jî Bel'ama weke waye tê eynî kitabê de sayfa 72 de dibêje navê Useymîn e em Musliman em çi qizinç dikin wextê em bêjine reîsê va dewleta hûn bûne kafir. Em tişkî tenê qizinç dikin ew jî fitne ye. Vê nake dibêjin. Vêga însanê wilo heşt sala xwendine. Heşt sala neh sala diçine dixwînin. Dînê xwe firotine. Allah Kur'an de va însana behs dike dibêje Ulaike lezîne işteravu delalete bil huda. Ev însanê wilo ne hîdayetê firotine ji bona mal û milkê dinyayê. De meaşê xwe bistênin, de bikevine televizyona de, de cihê we xweş bê, dînê îslamê wilo dikin. Dibêjine yenî tekfîr tişkî boş e. Yek nehewce tekfîr bike. Mêzê hîç bî nekin. Şeytan, îlma şeytan gelektir ji me hemû ke bekiyaya. Şeytan abîdê Xwedê bû. Belam bîn Beûra. Îsmi Azam navê Xwedê zanîbû hemû ka alim bû. Eme çi bû? Bûne dîsa müşrik. Allah dibêje şeytan lanet seraya. Tamam. Ev tên dibêjine tekfîr yani tişkî ne baş e. Mêzin du çeştê tekfîrê hene dewam vê nake jî fehm bikin. Tekfîrek heye rast e. Li gora Quran û sunnetêk tekfîr dike. Weke peygamberê me wilo kir aleyhissalatu vesselam sehabe wilo dikirin. Tekfîrek heye ew jî ne rast e. Li gora nefsa xwe mesela weke ew xewarîc, xarîcî derdiketin berî vêga hep vê nake mîsal didin. Dibêjin erê berî vêga xarîcî derdiketin digotina hemû însan e ê ku heram dikirin, guneh dikirin û bûne kafir. Mesela însanek şerabê vexwe guneha, zina bike guneha ama yek nabê kafir. Tu gunehkar î neqebata ew Xwedê de ye. Ama ew dirabûn digotina hemû tişta kafir. Yani însan guneh dikirin guneh û kafir in. Ne weke fikrê wa bûn digotin ew kafir in. Ew jî vêga tên hep vê nake şanî me dikin. Mêzê çaxê berî vêga ji ev xaricî hebûn hep tekfîr dikirin. Tekfîr tişkî boş e tek fitnê têne. Bi rastî wilo ye. Mêzê kitaba Xwedê de çi yas dikin. Kita yani berî em însan biştixin em hemû dibêjine Musliman ne no. Yani xwe em hemû teslîmî vê kitaba Xwedê ne. Yani xwe em mêzê kitaba Xwedê de çi yas dikin. Allah Kur'an de dibêje Sûre Beqere de ayeta 256 de La ikrahe fi din. Dîn de zorî nîne. Qed tebeyyene ruşdu minel gay. Femen yekfur bit-tağut ve yukmin billah feqed istemseke bil urvetil wusqa la infisame leha. Wallahu semi'un alim. Allah çi dibêje? Dîn de zorî nîne. Dibêje dîn de zorî nîne. Heq ji batil baş qetî ye. Yanî baş jev dûr bûn. Dewam Allah çi dibêje? Kî tağutê yekfur bit-tağut, tağutê tekfîr bike. Xwe tağûtê dûr bike, xwe tağûtê îctînab bike yanî tekfîr bike. We yukmîn billah û îmana xwe bê Allah bêne çi dibe? Hawînake Allah dibêje qulpa herî saxlem girtiye ti qetantin jê re nîne. Allah baş dibihise û pir zane ye. Allah bir çi dibêje? Kî rabê, kî rabê tağûtê tekfîr bike, îmana xwe bi Allah bêne, hawînakê qulpa saxlem zemkirtiye, wir qetandin asla ne. Yanî tayê Xwedê ew ser vê rê wiqasî sabit e nema dikeve rêya şaşîtiyê. Ê em e gelek tu çi bikê? Tekfîr bikê. Ê kanî ev alimê me ê deh sala xwendine dibêjine me bo şewxtêk bêjê ev bûna kafirêk tekfîr bikê? Allah tişkî dî dibêje. Ya em ê teslîmî Allah bin ya em ê teslîmî însana bin. Her kes gerek vê qerarê ji bona xwe bide. Tamam. İbn Ebi Şeybe el Musannef de kitabek he, tamam. Behs ke dibêje rivayet ke Zeyn el Abidin ji ehlî beyt e. Ji soya peygamberê me aleyhissalatu vesselam. Seyyid e yanî. Ew dibêjin wextê zarokê wan nû dihatin dinyayê xeberê ku pêşî wa dielimantin Qul, gotina zarokê xwe qul, bêje, Amentu billah ve kefertu bittağut. Bêje zarok, min îmana xwe bi Allah anî û min tağuta tekfîr kirtiye. Yanî va di eliman de zarok a, neno. Allah wilo dibêje, alimê me wilo dibêjin. Allah Quran de dibêje, Leqed kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasene. Hîç şüphe be nebê di peygamberê me de Muhammed de sallallahu aleyhi ve sellem rehber önderkî xweş heye. Ma vê fehm nakin. Ê peygamberê me tekfîr kirtiye, sehabe tekfîr kirtine, ê Kur'an de tekfîr tê, ev alimê îro tên sexte dibêjine me em nehewce tekfîr bikin. Meyzên vê gaz xwazime were behs bikim inşallah çima em însan tekfîr dikin. Çima ji bûna muslimankî tekfîr ferz e, mecbûr tekfîr bike. Yanî weke min vêga got tekfîr yanî îtiqad bike ew nake bûna kafir piştî ku emelkî şirk kirtine û pê qelbê xwe wilo yeqîn bike, pê zimanê xwe vê nake bêje û emelê xwe li hemberî wî wilo bêne. Çima? Pêşî yek çima însan mecbûr em tekfîr bikin? Çunkî ev emra Rebbê me ye, Rebbê alemîn Allah vê emir daye me kitaba xwe de. Min vêga ayet were xwend, ayet kediya heya. Allah çi dibêje peygamberê xwe? Qul, ey Muhammed bêje, ya eyyuhel kafirun, ey win kafir, la a'budu ma ta'budun, ez tiştê ku win ware îbadetê dikim, ez îbadetê hîç nakim, win jî Rebbê min re îbadetê nakin. Allah vir çima dibêje qul ya eyyuhel kafirun, ey win kafir, ey Muhammed bêje wa, win kafir in. Çima wilo dibêje? Vêga ev alimê îro gotibana ya hûn çima wilo dibêjin ê vêga em bêjine wa nake kafir ew qelbê ew qelbê wa mênê nema têne dînê heq yanî çima ma vêga peygamberê me çi qizinç kir wilo got nelo peygamberê me çi qizinç kir wilo got Allah emir da ne heqê me ye piştî ku Allah emir da mecbûr em vê nake bêjin Allah dibêje qul ya eyyuhel kafirun Allah karîbû vê kitaba xwe de nazil bike qul ya ehlel mekke ey ehlê mekke Yên qul ya Kureyş, ey miletê Kureyş. Allah çima wilo nabêje? Qul ya eyyuhel kafirun, ey kafir biştexilin, bêjin. Bêje wan nake ey win kafir, win bûne kafir. E, emra Allah e. Yan winê teslîmî kitaba Xwedê bin, yan winê teslîmî nefsa xwe bin, yan hewa hewesê nefsa xwe bin û şeytan bin. Ev destê we de ye. Dido, çima em tekfîr dikin? Çunkî tekfîr Tekfîr hukma şerîatê ye û emelê îslamê ye. Çima Îmam Subkî dibêje Et-tekfîru hukmu şerîa. Tekfîr hukma şerîatê ye û emelê îslamê ye. Emelik e. Çilo Îmam Xezalî jî eynî kelîmê dibêje Et-tekfîr hukmu şerîa. Tekfîr hukma şerîatê ye. Vêga mesela em rabûn. Vêga hinek hate vir gote me Mêj, Mêj mesele hukma şerîatê ye nelo kitaba Xwedî de heye û emel dike. Emelê îslamî ferz e. Vêga însanek werê vir bêje me mêj ne ferz e. Zilamkî dî werê bêje mêj ferz e. Ferqa we her du zilame çi ye? Yek dibê kafir û dikeve agirê cehnemê, êdî dibê êdî musliman e ew ê keve cennetê. Çima? Çimkî Allah dibêje mêj min were ferz kirtiye. Mi kitaba xwe de were nazîl kirtiye, min xistiye ferz ji bûna we. Mecbûr im bikim. Vêga hinek ra dibêje mêj ne ferz e. Ne hewceyek bike. Ew însan li hemberî Xwedê diştixile. Dibê kafir. Ama ê ku bêje tişkî wilo heye ferz e, kitaba Xwedê tesdîq dike, dibêje rast e, Rebbê me wilo gotiye ez wilo yeqîn dikim, ew nake dibê musliman. Yani îro hinek ra bêje ya o tekfîr mekfîr haşa wilo diştexilin. Tekfîr mekfîr vêga çi hûn çi qizinç dikin. Ka vê tekfîrê berdin vêga hûn fitne dikin. Însanek rabê vê nake bêje zanibin eleqa wî pê dînê îslamê hîç nîne. Wî dînê îslamê fam nekirtiye. Ne ne toza îslamê fam kirtiye wî nake. Ê ku rabêje tekfîr nîne ew nake. Weke dibêje mêj nîne. Mêj îslamê de ne ferz e dînê îslamê de derdikeve. Tamam. Alimê me jî vê digotin. Sisê çima em tekfîr dikin? Çunki hemû kitabê me ê aqaîd, ê fiqih ser vê nake bîna kirine. Çi li hûn vêga bipirsin? Mesela kitabê me ê fiqih akaîd mecbûr em zanibin însanê hemberî me musliman e kafir e. Musliman e muşrik e. Mecbûr vê nake zanibin. Çima? Goştê însanê muşrik hûn nikarine bixwin, ê musliman karine bixwin. Cenaza însankî muşrik hûn nikarine bikin, ya musliman mecbûr hûn bikin. Hûn nikarine însankî muşrik re bizewicin, musliman hûn karine bizewicin. Musliman ji musliman karê mîrasçî bê, ama ji kafir nikarê mîrasçî bê. Pişt însankî muşrik hûn nikarine mêş bikin, pişt muslimankî hûn karine mecbûr mêş bikin. Hani hezar tişt nedî hene ne tek ev in. Gelek tişt in. Ser însankî muşrik tu nikarî rehmetê bixwînê, tu nikarî bêjî rehmeta Xwedê ser bê, çimkî rehmeta Xwedê ser muşrika nîne, ser muslimankî dikarê bêjî. Yani heyata me hemû. Yanî ku dê bê zewicandinê heta em xwana xwe goştê xwe bixwin mecbûr em zanim însanê hemberê me muşrik e musliman e. Yanî çilo însan tên dibêjine tişkî wilo nîne. Hemû kitabê me êm îslamê ê fiqih ê alimê me ser vê nake bîna kirtine. Wextê însan muslimanik bê hejbûna wî ev û ev ev heq dibe. Wextê muşrik bê kafir bê ev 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 wilo ye. Çilo însan tên dibêjine yek nehewce tekfîr bike dînê dînê îslamê de tişkî wilo nîne. Asla nîne. Çar, çima em tekfîr dikin? Çunkî îslam îman weke nîfaq û kufur Aslê dînê îslamê ne. Çunkî îman û îslam hebe tu qizinc dikê tu dikevê cennetê de, nîfaq û kufur hebe tu winda dikê û dikevê agirê cehennemê. Yani dînê îslamê ser ve her du tişta ye. Yan tu muslimanî îslam heye tu îmana te heye dikevê cennetê, yan tu kafirê nîfaq te re heye Dikeve agirê cehenemê. Çilo em nizanin? Ne hewce em zanibin çi tekfîr e, çi îslam e, çi kî, kî kîjan kafir e, kî muşrik e. Çilo ev tiştê boş in? Wilo dibêjin em ev tiştê boş in û mêja xwe bikin ji bona xwe mêj bikin ev besî we ye. Rast e wilo besî me ye. Maalesef însan îro hemû radin diştexilin lakîn hîç kitaba Xwedê namêzînin. Hîç kitaba Xwedê namêzînin. Pênc, çima em tekfîr dikin? Son peygamberê son peygamberê ku hatiye Muhammed Mustafa sallallahu sallallahu aleyhi ve sellem hatiye hemû tiştî me re behs kiriye sunneta Xweda. Hatta Allah kitabê de dibêje ma ferratna fil kitabi min şey'in thumma ila rabbihim yuhşerun. Vê kitaba Xwedê de Allah tiştek kêm nehiştiye. Ne tişt ne ti tişt kêm vir de heye û roja mehşerê û ne hemû êne pêşiya Rabbê xwe. Ayet ketî de Rabbê me dibêje ve kezalike nufassilul ayati ve litestebine sebilul mucrimîn. Em va ayetê xwe, em va ayeta ji bona te vekirtî, yanî tefsîlatî beyan dikin ji bona te, de tu rêya va mucrima, rêya va kafira nas bike. Çima? Ê de tu zanibê ev rêya muşrika ê de tu jî wê rêyê neçêrokê. Ev ayetê Xwedê ne. Dewam, şeş çima em tekfîr dikin? Çunkî mecbûr em tiştê rast û ya şaştî ji hev dûr kin. Spî tiştik nikarê spî û reş bê. Ya spî ye ya reş e. Ya heq e ya batil e. Ya îslam e ya kufr e. Yanî tişkî neqeba wir de nîne. Ev her du tişt in. Mecbûr em ya heq ya rastî ji ya şaşitiyê ji hev dûr kin. Umer ibn Xettab dibêje, Însanek bibê Musliman û cahîliyê nizanibê ew ê ew bi zeman û zeman hêdî hêdî ew ê dînê Îslamê de derkevê. Çima? Çunkî wextê tu nizanibê çi rêya nerast e, ev rêya şaşitî ye, ev şirk e, wextê ez vê nake bikim ez ê bime muşrik, ê rokê dê tu jî vê rêyê çê. Ê rokê dê tu jî bêhemdî çê. Ku tu nizanibê çi nerast e dê tu jî vê rêçê. Mecbûr em vê nakê zanibin ha ev nakê tehlikelî ye, ev nakê heram e, ev nakê kufr e de em wê nakê nekin. Ê em va tişta nizanibin em ê em jî kevne rokê kufrê de haşa we kela Xwedê me muhafaza bike em ê kevne agirê cehenemê. Mecbûr em biştexin çi şîrk e, çi kufr e, çi kîjan emel me dînê îslamê de derdixe. Mecbûr em ser ve nakê behs bikin. Heft, çima em tekfîr dikin? Çünkü gelek hemû cemaatê İslamê, kîjan cemaatê İslamê bin, yan hereketê İslamê gelek ya rastî ya şaştî jev dûr ke. Golu nekin hemû cemaat ew winda kin. Mêzê mesela Huda Par hebû Tirkî vêga ketine demokrasiyê de, Îxwanul Muslîmîn bê, kî bê Hamas bê, işte got vê rê cemaata xwe re dûr neke. Ti baş şanî we neke mêze ev rêya rast e, ev rêya şaşitî ye, ew ê rokê ew ê hemû bê yek û pere ew ê însan jî kevne rêya şaşitiyê de. Maalesef. Mecbûr vê nake zanin min. Mêzinin heyata xwe de hemû tiştê malê temîz hûn deyne deverkê, malê lewitî hûn deyne vir. Cilê paqij hûn deyne deverkê, cilê lewitî hûn deyne deverkê. Xwarina xweşik hûn dineqênin hûn deyne deverkê, ê xerabî hûn derdixin tavêjin. Heyata we de hûn hemû tiştî jev dûr dikin yanî hûn firqe dikin ê çilo hûn dîn de wilo nakin. Ê muşrik pêxem nake em hemû wek hev in. Em însan wek hev in werin. Em wek hev in hemû wer rûn. Em pev re çay vexwin em xweş rûn bikenin çîka me xweş bê qehwê em pev re vexwin wilo rehet e em pev neçin wilo nexweş e. Yaw çiqasî însan karê qarşê li hemberî Rabbê xwe xaîn bê. Tişkî wilo heye. Heşt, Çima em tekfîr dikin? Çunku Allah di Quranê de dibêje, Huwellezî xelaqakum femînkum kafirun we mînkum mu'minun wallahu bîma te'melûne basîr. Allah ew Rebbê we ye ê ku we xuliqandiye, we çêkirtiye. Piştre hineka ji we xistiye kafir, hineka ji we xiste musliman. Û Allah hemû tiştî zanê. Ayet ketî de Allah dibêje Efemen kâne mu'minen kemen kâne fasiqan Allah dibêje ma însankî mukmîn û yekî fasiq ma weke hev in. La yestewûn ne weke hev in. Yanî hûn çilo difikirin? Ma hûn însankî musliman ê ku her her roj ditirsê tişkî xete bike, bin kîtaba Xwedê de bê, îmana xwe bênê, Allah bitirsê, xuşû de bê, weke yekî fasiq e. Ê ku guneh dike, heyata xwe dimeşêne xweş, Allah dibêje la yestewûn, ne weke hev in. Ayet kedî de Allah dibêje efenec'alul muslimîne kel mucrimîn Ma însanê musliman ê mukmîn û ê mucrimîn weke hev in. Ma lekum keyfe tehkumûn Hûn çilo hukum didin, hûn çilo qerara didin. Hûn çilo însankî musliman û mucrim dixine weke hev Allah dibêje. Tişkî wilo ku ya ê mucrim ew kevê agirê cehenemê, xezaba min serê ya, ez wî nefret dikim. Ê mukmîn ez hişrê dikim, ew ê kevê cenneta min de. Ma lekum keyfe tehkumûn. Hûn çilo hukum didin ey însan? Allah vê nakê dibêje. Ema em însan çi dikin? Însan emelê şirk dikin. Xem nake ew jî Müslüman e. Diçin raya xwe didin. Müslüman işte raya xwe nadin. Xwe wê nakê dûr dikin. Teblî dikin. Dixwazin însana bêne İslamê. Êdî diçe her çar sala raya xwe didê partîkê. Û ew jî musliman e, ev jî musliman e. Ew çikî li ku ye? Ma lekum keyfe tehkumûn. Hûn çilo difikirin? Ma hîç aqlê we nîne. Subhanallah. Yani mecbur insan bifikire. Ma ê wilo û ê wilo weke hev in. Asla ne weke hev in. İnda Allah jî ne weke hev in. Meyzenin son nokta çima em tekfîr dikin ez xwazim bêjim. Ben em ê dewam bikin. Allah Kur'an de dibêje Allah dibêje ya eyyuhellezîne amenû men yertedde minkum an dînihi fesewfe ye'tillâhu bi qewmin Ey însan Allah vê nake kitaba xwe de dibêje ê ku hûn îman anîne kî ji we dînê xwe vegerê zanibin Allah ew ê qewmkî dî ênê. Sıfatê wê qewmê çi ne eceba ê ku Allah dîse nû bênê? Yanî Allah ne muhtacî we ye. Allah ne hewceyî we ye. Hûn dînê xwe vegerin, hûn bêjin ez nema dixwam vî dînê, hûn guhê hûn îşê xwe nedine vî dîn, Allah wê qewmke dî ênê. Sıfatê vî qewmî çi ne eceba? Meyzin tam his bikim. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Ezilletin alel mu'minin, e'izzetin alel kafirin ve yucahidune fî sebîlillah. Tamam. Allah dibêje ha ew nake ew qewma ku ez nû bênim ew nake Allah his dikin û Allah ji wa his dike. Li hemberî Musulmana hereketê wa çilo ne? Stûxwar in, merhamet nîne. Li hemberî kafira çilo ne? Serbilind in, îzzetlî ne. Û ser rêya Allah cîhad dikin û dewam Allah çi dibêjê? Wela yexafûne lewmete laim. Û ne ti kesekî ditirsin, ne îftira, derewê ti kesekî ditirsin. Saxlem in, ne kesekî ditirsin. Zalike fadlullahi yu'tîhî men yeşâ. Ev qenciya Allah e li hemberî we. Ev Allah didê kî bixwaze. Ev qenciya Allah didê kî bixwaze vê hîdayetê. Hûn îro rabin, hûn dînê xwe vegerin. Allah û qewm kedî êne. Ema ev qewm sifatê wî çi ne? Ew Allah hes dikin, Allah hes wa dike û çî dîn? Ew nake. Li hemberî Muslimana stûxwar in, merhemetlî ne û li hemberî kafira serbilind in, îzzetlî ne. Ê vêga hûn nizanibin kî muşrik e, kî kafir e, kî musliman e. Em vêga vir behs nakin ev ê Hristiyan û Yahûdî. Ew zaten ew kafir in. Em behs dikin muşrik. Ekseriyetê însana muşrik in. Diçine mêş dikin, diçine hecê ama muşrik in. Çunkî aslê dînê îslamê qebûl nekirine. Ê go wilo bê hûnê çilo li hemberî muslimana merhemetî bin û li kafira serbilind hûnê tam şaş kin. Hûnê belkî însan muşrik be kafir bê hûnê li hemberî wî merhemetlî bin û ê go belkî musliman bê hûnê serbilind bin. Hûn hîç riza Allah qizinç nakin. Hûn rêya şaşîtiyê nas nekin û rêya heq nas nekin. Hûn nizanibin çi şîrk e çi tewhîd e hûn asla nikarine asla nikarine Riza Xwedê qizinç bikin. Vêga ez dixwazim we bipirsim ev tiştê ku me vêga behs kir. We vêga deverkê his kirtiye tişkî wilo. Mesela çûne diyanetê we tişkî wilo his kirtiye. Vêga alimê vir ê ku çend sala xwendina ser va tişta behs dikin. Asla behs nakin. Ê çima behs nakin? Ê ama vêga me xwend. Ev ayet in, hadîs in, alim in. Ev asla tiştê muhim in. Yani aslê dînê İslamê ne. Mecbur va tişta yek zanibê. Çunkî însan ser va tişta behs nakin. Însan dixwazine sakîn bin, em pev re hemû rûnin, dirûma me xweş bê, bere zalîm me jî zulûm bikin her ro, bê hukmê xwe me zulûm bikin, em jî piçûk bimênin wilo. Nêta we ev e. Bewlo însanê muşrik ê ku bê dewletê re dişixulê asla ser va çita behs nake. Bewlo ev çitê ku em vir behs kin hûn devê însanê va dewleta ê diyanetê bê ê va taxûta bê hûn asla his nakin. Hîç. Mêja xwe bike, rojiya xwe bike çunke ev ji bona te yê tiştik nabe. Wilo dibêjin. Vêga ez xwazime înşallah were behs bikim. Însan vêga tên dibêjine ê temam hûn tekfîr dikin. Em yek nikare hemû devera tekfîr bike. Rast e. Em jî vê em jî vê nakê zanin. Zaten tiştê ku îxtîlaf pêk nikare tekfîr bike. Mesela weke çilo Peygamberê me dibêje la sehme fil îslamî lîmen la salate lehu. Wextê hinek mêja wî nebe îslama wî jî nîne. Yan peygamberê me hedîs kedî de dibêje beyne reculî we beyne şirkî wel kufrî terku sela. Li hemberî zilamkî yanî însankî û neqeba wî û şirk û kufrî mêj heye. Ku mêja xwe terk bike ew jî dikeve kufrî ye. Vêga alimê me tên dibêjine mesela ev mesela îxtîlaf e. Li gora Ehmed îbn Henbel ew kafir in, li gora mezhebê dî ew nake ne kafir in. Vêga em nikarin werin mesela bêjine ê ku nebêje wan nake hûn bûne kafir. Ew jî dibine kafir. Em nikarin bêjin ev îxtîlaf in. Ema yek tekfîr ku dê dike weke me got tiştê ku eslê dînê Îslamê bê, ê ku Quranê de muhkem bê, ê ku Quranê de hate gotin, ê ku fitreta însan de bê. Weke mesela serwerî, temam. Mesela yek herê ji heykela re îbadetê bike, tu dikevî kufrê. Tu herê rayê xwe bidî demokrasiyê dikevî kufrê. Tu herê ber qebra bêjî ey filan filan ez dixwazim tu vê nakê bidê min zaroka bide min, ê tu dikevî kufrê. Ev wilo ye. Ev tiştê fitrî ye. Ev tiştê ku Allah muhkem nazil kirtiye. Tişt hene mesela meseleyê girtîne, ne vekirtîne, îxtîlaf hene nava wir de. Yek hûn nikarî tekfîr bikî. Ema tiştê vekirtî, tiştê ku em vir behs dikin, ev asla farzul eyn e hûn tekfîr bikin. Meyzênin mewanî û tekfîr heye dînê me de astengê tekfîrê hene. Yani vêga mesela însanek hebe tu Müslümanî, mesela tu muwahhidî, tu îmana xwe aniye, tu tağuta red înkar dikê, tu hukmê Allah qebûl dikê, ji bo nata kitaba Xwedê tiştek ser kitaba Xwedê nîne, kitaba Xwedê çi bêje tu teslîmê wê, tu Müslümanî. Vêga mesela tu emelkî tu tişkî bikê xete bê, vêga em kufirkî dora te bibînin, ev zannî ye. Mecbûr meyzin çunkî Mewanî û tekfîr heye yanî astengê tekfîrê ew çi mesela xeta yek karî bû xete bike yek mecbûr pere bêje te ey filan filan dîqet bike wilo neke tobe bike ya mesela tevîl heye tu Quran ayet xwend tu tiştek çap tevîl kir tu wilo emel kir çi bê yan cehalet tu tişkî nizanê tu bê hemdî kir karê bêje mecbûrek bêje te tu pere tobe bike ya mesela bin zorî de yani ikrah yani hinek rabû demaçe danî ber serê te gote bêje Ez dînê îslamê qebûl nakim tu jî wilo got, ev astengê tekfîr ne. Yanî perek nikarî bêjî tu bûyî kafir. Çunkî ew îslamê de dîqetên bêjine îşte got tiştê wilo werin yek nikarî tekfîr bike. Vêga ama ez naxwazim ser va nakî behs bikim, me wan û tekfîr ez ser va nakî behs nakim. Çunkî bixwazê karê kitabê me mêzinê ew derza me zef dewam ke. Ez dixwazim werme meseleke tenê behs bikim. Ew jî cehalet e. Îro însan tên dibêjine mesela Cehalet mazeret e. Dibêjine mesela vêga hûn nikane bêjin ev nakê kafir e. Feqîr û ma çi zanê hecî ye. Çend sala ya rastî his nekirtiye. Kî tiştik negotiye de emrê wî mezin e va tişta nizanê. Yani Xwedê wê wî efû ke înşallah ya. Xwedê efû ke. Ya mesela ew nizanî bû ma ber kû zanibê kitab nehate jêre. Xwedê wî efû ke. Cehalet mazeret. Sê fikrê ser cehalet hene. Yani cehalet mesela wextê tişkî nizanibê Allah ser wê çîkê ezabê nedê te. Tişkî wilo dînî me de heye mêzin sê fikre ne. Hinek hene tên dibêjine kudra İslamê bê wextê cehalet tu cahîl bê ew mazeret e. Xwedê te efû dike. Yeke dî heye dînê me de fikir hene dibêjine Cehalet hîç ne mazeret e. Tu çi bike dîn de tu çi bike cehalet tu nizanibê tu bike ne rast bê ew ê Xwedê ezabê dide. Çunke gelek tu zanibê ev dîn e. Û hineka diyanet bêjin xwe têk nû bikeve dînê İslamê de cehalet mazeret e. Çunke belkî tu hemû tişta nizanê û lo xem nake Xwedê te efû dike. Vêga Ê ku tên dibêjine cehalet tu çi bikî mazeret e. Tên ev fikir ev berî vika 50 sale hatiye. Ev tarîxa İslamê de tişkî wilo hîç nebû. Tarîxa İslamê de tişkî wilo. Hîç nebû. Ne peygamber, ne sehabe, ne tabiîn, ne selef, ne xelef, ne alimek wilo gotiye. Ev vêga nû hatiye holê. Dibêjine însan çi bike, Xwedê wê efû ke, cehalet. Ku cahil bê, nizane. Yanî mesela tu vêga tu guneh kir, tu bîra ve xwe tu nizane, ta Xwedê efû ke. Tu şirk kir, tu çûyî ber qebra tu şirk kir, tu nizanî bû xemnak Xwedê efû ke. Yanî çi bê Xwedê wê te efû ke. Ev tişkî asla tişkî dînê me de nîne. Ev însanê ku hatine wilo dibêjin, ev fitneke nû xistine vê tarîxê de. Kitabê me de tişkî wilo nîne. Tamam. Ê gotên dibêjin însan çi bike cehalet ne mazaret e. Yani tu çi bike xem nake, tu çap mêş bike, tu bêhemdî tu li destmêja xwe nerast bigire. Ew tiştek ne mazeret e, ev jî ne rast e. Fikrê rast çi ye? Ya rastî ev e. Cehalet mazeret e, ev rast e. Cehalet mazeret e. Ama kudê de meselê fiqih de bin rast e. Mesela vêga hinek rabû mêja xwe kir, tiştek mêj de çap kir, tiştek nizanê, Xwedê înşallah wê efû ke. We rojî girt we emelek we emelekî xwe we tiştek çap kir, çimkî we nizanîbû şertê wê tam, Xwedê we înşallah efû bike. Ev heye dînê me de. Lakîn wextê werî mesela ya tewhîdê, eqaîd, temam, wir, cehalet, hîç ne mazeret e. Vêga şirk, şirka mezin, kufrî asla ne mazeret e. Çima ne mazeret e? Mêzinin Îmam Şafî dibêje go go cehalet mazeret bana nexwe cahil çêtir alim e. Yani go vêga însan rabê emelkî şirk bike hep mazeret be Xwedê wî ezab neke çunkî nizanîbû ê nexwe însankî cahil çêtir jekî alim e. Ê nexwe me hemû cahil bên çêtir e. Ê ku em cahil bimênin Xwedê ezabê hîç nadê me. Ê çi bê em ê pere bêjin ya Rebî em nizanîbûn, ya Rebî em nizanîbûn. Ê çi bê em ê nexwe wilo bêjin. Îmam Şafî dibêje tişkî wilo nîne. Cehalet aqaîda Îslamê de asla ne çîk e. Şirka mezin de ne mazeret e. Yanî ku wilo bane nexwe em çima em bûne alim em ê em jî cahil mênin ox dinya bi me re. Em çi be em bêjin ya Rebî em vê nakin nizanîbûn. Tişkî wilo dînê me de nîne. Fiqhiyetul Quwetiye dibêje cehalet tek tişkê girtî de heye. Yani wextê tiştek ne tam 100% vekirtî bê, muhkem bê, bayra cehalet mazeret e. Ama weke vêga yek herê ber qebra bê, yek herê cem şêxa bêje ev şêxê me hemû tiştî dibînê, qelbê min dibînê, hemû tiştê min zanê, ew karê şîfa bidê min, ew ne hewce Xwedê pirsê karê wilo bidê. Ya mesela vêga yek ra bêje ez ê çima cem Sultan Şêx Mûz, ez ê qebra wî, ez ê Tiştê şîn pê vekim, ez ê zaroka ez ê ûrê xwe cakê wirxim û ew zaroka min çêbê. Ev şîrk e. Yek rabê herê me ser bêje ez ê çima raya xwe dime vê partiya kî bê, kîjan bê xem nake. Kîjan partî bê. Navê wî Îslam Xîlafet Partî jî bê. Nava demokrasiyê de bê ev kufr e. Tu nikarî pey demokrasiyê de herê. Tu bêjê ev Mesela PKK bê, kîjan bê, orduyê Tirkî bê, ê kufrê bê, tu bêjî ev orduyê min in, ev şehîdê min, dostê min in, tu dibê kafir ya. Çünkü tu tiştê muhkem ê ku Allah vekirtiye kirtiye, tu red dike, tu înkar dike. Tu dibê kafir ev ne mazeret e. Çünkü mecbûr tu va tişta zanibê. Mecbûr tu tağûta nas bikê. Ev şertê İslamê ye. Berî tu bikeve İslamê tu bêjî la ilahe. Ez hemû tağûta red û înkar dikim. İllallah. Peyra ez Allah qebûl dikim. Ê hûn tağûta nas nakin hûn çilo dibine Müslüman? Çê nabe. Tamam. Ez ê vêga ayeta were xwîn pere me êna sona derza xwe inşallah. Em êna sona derza xwe. Allah Kur'an de bêje cehalet mazeret e. Yani vêga insan tên bêjine weka cemeh bêjin vêga cema insanê mezin e pîr hene belkî vêga heftê sal in Maalesef kes negotiye wa nake. Îslam behs nekirine. Hep gundê xwe de bûn, çûne ser wa erda, hatin. Heyata xwe lo meşand. Vêga bûne heftê sal, diçin raya xwe didin mesela. Diçin her her çar sal raya xwe didin. E vêga mesela tên dibêjine me ya me heqê wê pîrekê çi ye? Ma suncê wê vêga pîrekê çi ye? Suncê wê hecî çi ye? Nizanê, kes negotê. Bere çilo zanibê. Tamam. Zaten derza me ya berî me behs kirtibû me gotibû ev tiştê fitret in, ne hewce kitab were, ne hewce Quran, ne hewce peygamber were, ev tişt însan de heye. Weke Îbrahîm kitab nehate cerê ema Allah dît. Selman el Farisî kitab nehate cemê ema Allah gera. Zanîbû heqîqet çi ye. Allah Quran dibêje Inna Allah la yaghfiru en yushrika bihi. Allah dibêje Allah Qebûl nake ku însanek li hemberî wî şirk bike. Allah vir nabêje ku nizanibe ez ê wî efû kim. Allah dibêje ev çi bike însanek şirk bike bi şirk were pêşiya min bimire û pere ez wî rakim şirk îmana wî de hebe. Ez wî nake efû nakim, esla efû nakim. Çunkî şirk qelbê me de heye. Yanî tewhîd qelbê me de heye. Tiştê şirk însan hîç nehewce kîtab peygamber werê qelbê xwe de zanê ev şirk e ez vê nake nakim. Ayet ketî de Allah çi dibêje? Rabbê me dibêje ev ayet min çend cara vêga vê derez de xwend. Ettexezu ehbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah vel mesîh ibne Meryem. Wema umiru illa liya'budu ilahen wahid la ilahe illa hu subhanehu amma yuşrikun. Allah dibêje Hristiyan rahibê xwe, hahamê xwe xistine Xwedayê xwe û Îsa kurê Meryem. Halbuki Allah emir daye we tek wî re îbadetê bikin. Vir ev mîsal min zehf gotî Adî ibn Hatem tê dibêje ey peygamber ez Hristiyan bûm. Me tişkî wilo nekir. Min hîç hahamê xwe re, me rahîbê xwe re îbadet nedikir. Ev ayet çima Allah wilo dibêje? Îsa kurê Meryem temam ama me hîç alimê xwe re îbadet nedikir. Yanî ev ayet çima hatiye? Peygamberê me dibêje ey Adî ev alimê we tiştê ku Încîla we de heram bû helal dikirtin erê tiştê ku helal helal bûn heram dikirtin erê win jî we nedida pey we belê ha îşte ev îbadet bû ha ev nake we dixiste xwedayê xwe. Adî vê hîç nizanîbû. Adî û milyon belkî 100,000 milyon însan va va tişta nizanîbûn. Allah çi dibêje? Hûn bûne kafir. We va nakî xiste Xwedayê xwe. Allah dibêje ev hemû milyon însan nizanibûn, cahil bûn, nizam ez we ef bikim. Allah dibêje hûn hemû bûne muşrik. Çünkü Adî bi dihate nizanibû. Dikot ya Resul min tişkî wilo nedikir. Peygamber piştî ku dibêje, dibêje ma bi rastî wilo ye. Ema berî vêga nizanîbû ema Allah çi dibêje ez wan nake efû nakim çunku wan nake şirk kirtiye. Şirk zulma herî mezin e. Li hemberî Allah şirk ji xerabtir hemû tişta zulma dinya ye. Ayet ke dîde Allah çi dibêje Lem yekunil lezine keferu min ehlil kitabi vel muşrikine munfeqine hatta te'tihumul beyine. Allah vir dibêje ehlî kitab ê ku înkar dikin û na ê muşrik ê ku înkar dikin Baweriya xwe naberdin heta delîlek newê ji wan re. Allah vir çi dibêje? Allah dibêje yanî berî delîl hatiye cem wan. Yanî berî peygamber hatiye, kitab hatiye cem wan, Allah dibêje munafiq, muşrik, ehlî kitab. Yanî dibêje hûn bûne hûn kafir in, hûn muşrik in. Ev baweriya xwe naberdin. Heta ey Muhammed tu pê delîl û kitabê herî cem wan. Yanî berî peygamber herî cem wan Allah çi dibêje wan? Dibêje muşrik. Çunki însanik emelkî şirk bike berî peygamber were cemê, berî însan hucet bidê jî ew însan muşrik e. Tamam. Ayet ke dîde Rabbê me çi dibêje? Wa in ehedun minel muşrikîne istecareke feecirhu. Got yek ji muşrika were cem te, tamam. Yek ji muşrika were cem te, xwe bavêje te û emane bixwaze. Heta yesmea kelam Allah thumme eblighu me'mena. Gowerê xwe bavêje te. Tamam însankî muşrik vêga hat xwe bavêje te emaneta te bixwaze bixwaze bikeve hîmaya te. Allah dibêje wî raje hîmaya xwe heta kelama Xwedê bibihisênê wext bidê de. Bext bide wî heta kitaba Xwedê bibihisênê peyre wî berde ber herî deverke emniyetê. Allah çi dibêje? Zalike bi ennehum qewmun la ya'lemun. Çünkü ev qewmike ev tişta nizanin. Ev qewmke cahil ev qewmke nizanin. Allah vir çi dibêje? Dibêje ev qewm nizanê ama pêşî dibêje ev müşrik e. Yani dibêje ku yek ji van müşrik e. Were cem te wî raje cem xwe emniyetê bidê de wî mêzêne heta kitaba Xwedê kelama Xwedê his bike. Yani ev însanê ku tê cemê hîç ber vê kelama Xwedê his nekirtibû. Hîç kelama Xwedê nedîtibû, his nekirtibû, ema Allah çi dibêje? Muşrik. Ku ew muşrik were cem te. Allah nabêje ev nizanîbû, nexwe em nabêjinê vêga muşrik, heta ku kitaba Xwedê me pê re xwend, pey re wextê qebûl kir, ku qebûl nekir em ê bêjine muşrik. Ku qebûl bike zaten musliman e. Allah wilo nabêje. Ne hewce peygamber were bêje te, ne hewce kitab were te, çunku ev tiştê fitretî ne. Tu emelekî şirk bike, bo mecbûr em zanin min çi şirk e. Ku însanek rabe emelkî şirk bike, ew însan dibe muşrik. Ne hewce kes were cemê vê nake wî re behs jî bike. Roja qiymetê însan hene, ew ê rabine cem Xwedê, ew ê Allah bêje tu muşrik î. Ew ê bêje wellahî, wellahî û ma kunna minel muşrikîn. Ya Rabbî, ey Allah, wellahî ez ne muşrik bûm. Min dinyayê te re îbadet kir, min mêja xwe dikir, min rojî dikir, ez ne muşrik bûm. Allah dibêje na, neştexile. Allah dibêje îro min re neştexile, tu muşrik î. Ey însan! Ma ev dinya hewce tişkî wilo ye. Berî em bimirin, em rabine ber pêşiya Rabbê xwe û Rabbê me vê kelam bêjê me neştexilin û muşrik in ku zaten Allah vê kelamê gote me zaten zanibin mehşera we xilas. Ne cennet ne tiştik were heye. Agirê cehnemê ne hezar sal ne milyon sal ebeden û nema wir derdikevin. Ya însan vêga ev ma wir qasî zorekira ji kitaba Xwedê mêzîne. Ma wir qasî zora însan çi yek va tiştê heq qebûl bike. Ma hûn ji bona min qebûl dikin. Hûn ji bona kî qebûl dikin? Ji bona grûb. Em örgüt in em çi ne? Em vir kitaba Xwedê behs dikin. Em Musliman in. Ne pey me de werin, pey kitaba Xwedê de werin. Em nabêjin bidine pey me. Ama dînê İslamê pey bidine bidine pey dînê İslamê ya. Ji bona heyata xwe, ji bona bedena xwe. Yani xwe dîqat bikin. Allah ayet kedî de dibêje Ve iz exaza rabbuke min bedi Ademe min zuhurim zurriyetihim ve eşhede ala enfusihim elestu bi rabbikum. Allah wextê Adem ji pişta wî û zuriyeta wî ji pişta wî çêkirtiye bakirtiye wa. Yani wextê Allah hemû insana çêkirtiye bakirtiye cem xwe. Wa xistiye şahid wa pirs wa pirsîk pirsîk dawa gota elestu bi rabbikum ma ez ne Rabbê we ma? Me însan çi digot? Qalû bela şehîdna. Ey Allah'ım, ey Rabbê me, em şehadetiya xwe tênin tu Rabbê me yî. En teqûle yewmel qiyameti inna kunna an haza gafilîn. Allah çima vê nakirin? De em de roja qiyametê û newne ceme û bêjne ya Rabbî em ji va tişta nizanîbûn. Em va tişta nizanîbûn. Hişê me va tişta nebûn. Allah soz ji me raştê. Yanî soz ji me raştê de em roja qiyametê tam vê xeberê nebêjin. Ya Rabbî em va tişta nizanîbûn. Cehalet ne mazeret e. Hûn emelkî şirk bikin. Kî hûn his bikin, his nekin, hûn ê roja qiyametê û muşrik in. Hûn roja qiyametê hûn bêjin Ya Rabbî inna kunna an haza gafilîn. Em va tişta nizanîbûn. Şê me ser va tişta nebû. Allah dibêje na. Me berî vêga wextê me wa da dinyayê we belkî bîr girtiye. Berî wan vê dinyayê me soz we xwest. Elestu bi Rabbikum? Ez ne Rabbê we me? Me jî gote qalu bela şehidna. Me jî gote belê ya Rabbî. Em şehadetiya xwe tênin tu Rabbê me ye. Yen Allah çi dibêje ayet ketî de? Ew tequlu innema eşreke abauna min qablu ve kunna zurriyeten min ba'dihim. Efetuhlikuna bima fealul mubtilun? Yan dew nebêjin roja qiyametê. Ne em bûn ê ku vê şirkê anîne holê. Bavê me bûn, ê berî me bûn vê nakê wilo dikirin, me jî da pey wa. Ya Rebî ma tu dixwazê me helak bikê li ser tişkî ku me nekirtibê? Allah cewab didê. Ve kezalike nufassilul ayati ve leallehum yerciun. Ha em vê vê kitabê, va ayeta li ser wilo nazîl kirtine, li ser wir were beyan kirtine, de hûn vegerine ser dînê xwe. Roja qiyametê ne mazeretik tê qebûl kirtin, ne tiştik tê qebûl kirtin. Hûn şîrk bikin, Allah mazereta we wellahî billahî qebûl nake. Hûn çi bêjin Allah vê kitabê de hemû cewab daye. Hûn qebûl nake. Însan ber rab vê kitabê bixwînin hemû çi tê de yas kirtiye Allah zaten kitaba xwe de dibêje. Me vê kitabê nazîl kirtiye, me ne ti tişt kêm vir de hiştiye. Kêm vir de nîne, hemû tişt vir de heye. Ama hûn naxwazin, hûn naxwazin vê kitaba xwe Allah. Em naxwazin vê nake, em pişta xwe didinê, Allah cewaba vej daye. Yani vêga em insan hene bi rastî nizanin, ama insanî weke vêga naxwazin. Yani pişta xwe didinê, naxwazin bihelmin. Yani her kes karê vêga ra ji vê kitabê bixwîne. Ama çima nakin? Allah dibêje innellezîne la yercûne liqaena weradû bil hayatî dunya wetme'ennu biha wellezîne hum an ayatina gafilûn ulaîke me'wahumun nar bima kanu yeksibûn. Allah dibêje ha ew nake êgo êgo dibêjine belkî nayne cem me êgo difikirin belkî hîç namirin roja qiyametê Allah wa narake êgo lo difikirin û êgo pê vê dinyayê razî ne Xweşiya we vê dinyayê tê û êgo xafil mane, êgo pişta xwe dane vê kitabê. Êgo naxwaze vê kitabê bixwînin. Êgo pişta xwe bidinê. Yanî hişê xwe nedine vê kitabê. Ha ev diştexilin. Allah çi dibêje? Ha ev nake, ew ê kevine agirê cehenemê. Me'wahumun nar. Ji bo nawa agir ke şîddet heye. Bîma kânû yeksibûn. Çimkî ew derewcî ne. Ew derewa dikin. Ey însan! Vêga şirka mezin de. Mazeret nîne. Meyzênin vêga dewleta kafira de ne em. Hûn herin yasaq bikin tişkî çep bikin dewlet ew bakî mehkemê hûn bêjine mehkemê ez vê qanûnê nizanim hûn zan qanûnê va kafira belkî deh kitab nelo zaf kitabê hukmê wana li ser çîkê di vêga mesela te tişt dikir tu nizanî bû yasaqa vê dewletê de. Mehkemet bakê te tu dibêjê ey mehkeme ez nizanîbûm ez va qanûna nas nedikirtim ez nû hatime vir çi dibêjê te? Nexema min e. Ev qanûnê me ne tu nizanîbû tu zanibû yanî em hîç ne xema me nîne tu vê nakê kird tu kird dewleta me de yasak e yasak e ceza me dine te. Ev dewlet wilo dikin. Dewletê a kafir wilo dikin. Hûn çilo dibêjine belkî Allah mazeret bibînê şirka mezin de. Yani Ev nakê wilo dikin, ber Allah çilo yenê qebûl bikê şirk de mazeret. Yani tişkî wilo nîne. Ber wilo inşallah stême sona derza xwe Zeyd bin Amir bin Nufeyl hebû. Ew berî peygamberê me, yani berî Muhammed werê, zamanî fetret hebû ji Îsa heta peygamberê me Fetret hebû, ne peygamber hebû, ne kitab hebû, hemû kitab sexte bûn, însan hebûn, şirkî tê hebû. Amir bin Nufeyl hebû, Mislimanek bû. Wî çilo dîn dît? Çilo wî nakê dîn dît? Ne peygamber hebû, ne kitab hebû. Çima biya fitreta xwe kir. Çünkü biya fitreta xwe kir, bû Misliman. Digote, win Allah berxika didê we, win jî va berxika qurban dikin ji bona va heykelê xwe. Ev çi mantiq e? Ev çi li ku ye? Zamkî dî ji Kabe dirûnê dibêje ez Müslüman im, ez va na dibêje ez heykelê were îbadetê nakim. Çima? Digot baran baran tê. Ji azman baran tê, ev mucize ye. Dikeve erdê, erd şînayî tê, heywan diçin wê şînayî dixwin, Zaroka çêdikin em şîr wa heywana dirajinê vedixwin ew av dîsa radibe û baran tê. Tişkî wilo ku hebe ev tê vê maniyê xwedake ye. Ev heykel ev esnam ev ne xweda ne. Ku ev tişkî wilo hebe li xwedakek heye. Fitreta însan de tişkî wilo heye. Yek tek îbadetê Xwedê heq re bike. Yek tek pey Allah kî tenê re here. Hukmê wî de, qerarê wî de, qanûnê wî re. Meyzêne rokê Îslamê tê cem peygamberê me dibêje Ey Muhammed bavê min yekî baş bû. Silay Rahîm dikirtin, ayla xwe dimêzand. Yani zaf însankî baş bû. Însana zulm nedikird. Ayla me dimêzand, zarokê xwe baş dimêzand. Bavê min vêga ku de? Bavê vefat kirtiye, yani cihê bavê xwe dipirse. Peygamberê me dibêje, bavê te agirê cehenemê de ye. Zam divegerê diçe. Dibakî dibêje ey filan, were. Tê dîsa cemê, dibêje bavê te û bavê min her du agirê cehenemê de ne. Û zam diçe. Ev tê çi manê? Yanê zamanê berî peygamber hebû. Berî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ne peygamber, ne kitab, ne tiştek hebû. Bavê peygamber müşrik bû. Allah peygamberê me dibêje heta bavê me, bavê min Mazereta wî nîne. Roja qiyametê Allah mazereta wî qebûl nake. Nabêje bavê min ey temam tu kurê tu bavê Muhammed î, tu va tişta nizanîbû ez te efû kim. Dibêje bavê min heta nayê efûkirtin. Yanî ew ê çilo însanê efûkirtin bavê te û bavê min hemû agirê cehenemê de ne. Yanî mazereta însan nîne. Got çaxê berî vêga nebû. Wextê peygamber nebû, kîtab nebû. Çilo îro însan karine werin û bêjine cehalet vî çaxê vêga de mazeret e. Televîzyon heye, înternet heye, kîtab hezar hene, hemû tişt heye. Hemû tişt heye. Çilo karine bêjine ev însan nizanin. Ev ne mesela nizanbûne. Ev mesela tişkî dî ye. Ev mesela kîbir e. Kîbira wa însan heye. Hîç hewceyê nabîne kîtaba Xwedê. Însan Allah daye Allah însan daye dinyayê de wî re îbadetê bikin. Berî em bixwin, berî em tişta bielmin, gerek em kîtaba Xwedê bielmin. Em şê xwe nedine kîtaba Xwedê, ev ne mesela nizanibûn e, ev mesela kîbir e. Tu dixwazî qarşî hemberî Rabbê rabê, ya Rabbî ez ê wilo jî meşînim. Roja qiyamet dê me efû kê me em çi bikin? Em cî feqîr in me em çi bikin? Ema Allah maalesef ba nake efû nakin. Ser wilo mecbur hemû însan qerara xwe bidin, dîqat bikin. Ev dînê İslamê Allah mu çi qasî bêjne ev Müslüman e, yani însanê rabe mêja xwe bike, here hecê, rojî bigire, ema emelê şirk bike, pay demokrasiya rê, bidê pay partîkê, pay. Hukma İslamê bavê ji holê mesela hukma İslamê dibêje ev wilo ye hinek rabin bêjin na ev wilo ye ev zittê hev in tu bidê pay yadî tu dibê müşrik. İnsanek rabê bidê pay va nake ew dibê müşrik. Ev dînê kitaba Xwedê ye. Ev dînê İslamê dînê Allah e. İnsan rabê wir mêş bike. Ha me gotî Musliman e. Înd Allah cem Xwedê ew însan müşrik e ma. Ha me gote temam ev alim in, ev alimê baş in. Ma em çi wan bêjina milyon însan kafir, hemû îro dine pay demokrasî me hemû bûna kafir. Dinya hemû bidine müşrik, emelekî şirk bikin dibine kafir. Ber şubha we nebê. Tiştkî çap çap e. Yani vêga ev dîwar spî ye. Tamam spî ye. E vêga însanek were bêje reş e dê qebûl kê? Na. Hezar însan were bêjin ev reş e dê qebûl kê? Na. Milyon însan were bêje ev dîwar reş e, me ev dîwar perê reş e, dîsa spî ye. Milyar însan, hemû însan dinyayê werin bêjin ev dîwar reş e, dîwar dîsa ne reş e, spî ye. Spî ye. Dînê İslamê were. Allah bêje ev emel şirk û kufr e, dinya alem vê emelê bikin. Zaten ekseriyetê însanan muşrik û kafir in, dînê İslamê derkevin. Îro wilo ye zaten. Berûl em ketine vê dirûmê. Ku ev hemû vêga muslimanê rastî bane, heqîqet bane, em vêga ne vê dirûmê de ne. Ê em vê dirûmê de ne çunkî hemû însan, ekseriyetê însana ê ku mêj dikin bêjin em musliman in, muşrik in. Li gora serê xwe diçin, li gora kitaba Xwedê naçin. Wilo ev dînê Xwedê ye, mecbûr însan bifikirin, kî bixwaze bikeve dînê Xwedê de gelek teslîmî dînê Xwedê jî bê. Kengî rabê serê xwe rake, serê xwe bilind bike, Allah wî qebûl nake dînê xwe de û roja qiyametê ew însan ew winda ke. Ev îro derza me ser mijara tekfîrê bû înşallah. İnşallah we fehm kir tekfîr meseleke zaf dirêj e. Yeka herê çend saeta ser venakê ders bike. İnşallah Wilo we dem fehm bikin tekfîr çi ye, çima em tekfîr dikin, tekfîr çima farz e, ku dê tekfîr yek mecbûr bike. Û înşallah we vê nakê fehm kir. Derza me goya were înşallah hefteya gore em ê dewam bikin. Eyvallah ku sual nebin em ê derza xwe xilas kin ji bona îro. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin.